Temaşevanên hêja şanoya Kurdî Şermola li Batmanê amadekariya vekirina akademiyeke şanoyê dike. Şanoya Şermola ev yek bi riya daxuyanî û bangekê belav kiriye daxwaza piştgirî û alîkariyê dike. Ew dibêjin, li Tirkiyê perwerdeya bi zimanê Kurdî nîne ji ber wê perwerdeya şanoyê jî bi Kurdî nîne. Ew ê di dibistana şanoyê de bi Kurdî perwerdeya şanoyê bidin. Ew ê ji derveyî welat jî mamosteyan bînin, şagirtên xwe bi şêwaz û rêbazên cuda yên cîhanê perwerde bikin. Şanoya Şermola dibêje, wan ji bo dibistana xwe cihekî bi qasî 420 metreyên çargoşe kirê kiriye, saziya Culture Civic kirêya salekê dide wan, ew jî bi derfetên xwe yên kêm niha cihê xwe nûjen dikin. Lê ji bo danîna sîstema germkirin, sarkirin û hewayê, sîstema îzolasyonê, ronahî, deng, mobîlya û pêwîstiyên din kampanyayek vekirine, daxwaza piştgiriyê ji bo kampanyayê dikin. Belê projeyeke mezin e. Hûrgiliyên wê çi ne? Em ê em ê ji birêz Mîrza Metîn bipirsin. Bi xwe jî şanoger û derhênerê şanoyê ye. Niha ji bajarê Kölnê ji Almanya li gel min e. Dem baş kek Mîrza. Dem baş serçava. Projeya we xuyayê projeyeke gelekî berfereh e. Tu dikarî ji me re hinekî behsa projeyê bike. Wê wê akademiyeke çawa be eva ku hûn dixwazin li Batmanê çêkin? Erê, li Bakurê Kurdistanê bi rastî du kêmasiyên, gelek kêmasiyên şanoya kurdî hene lê du dido ji wan gelekî girîngtir in. Yek perwerdehiya şanoya kurdî, dido qada nivîskî û ramanî ya şanoya kurdî. Em di her du qadê de jî dixwazin berhema bidin. Ew perwerdehiya şanoya kurdî girîng e ji bo me ji ber ku ciwanên kurd bi gelemperî berê xwe didin Enqere, Stenbolê û ji ber telafuza xirab ya tirkî gelek cara nikarin têkevin konservatuara. Em jî dixwazin vê pirsgirêkê ji holê rakin û li Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê dibistaneke şanoyê bi navê Dîwanê, Dîwan Akademî yê vekin û ji bo zarok, ciwan, jin û karkerên Kurda dersên şanoyê pêk bînin. Belê. Erê. Kî piştgiriyê dike Kek Mîrza di aliyê aborî de wê kesek piçekî li ber barê we rabe? Erê. Niha berî demekî berî şeş heft meha me serlêdanê fonekî kiribû bi navê Culture Civic. Culture Civic projeya me qebûl kir û heta salekî ew ê kiriya me bidin û heta salekî dîsa meaşa du personelê me bidin. Xêncî wî ya jî hinekî dahatên me hebûn berê hûn zanin lîstîka dilîzin û hinekî gîşe çêdikin. Dahatên me hebûn û bi saya wan dahatan me dest bi tadîlatê kir. Vê gavê a rast piştgiriyekê wisa şênber tune, lewma jî me kampanyayekê piştgiriyê da destpêkirinê ser platforma GoFundMe. Li wê derê însan diçin ser GoFundMe û li wir bexşên xwe dikin. Heta niha nava çar pênc rojan de 130 bexşên me gihîştî gihîştine armancê me lê hêca 170 pêdiviya me bexşan heye. Belê hûn çend kes in di vê projeyê de Kek Mîrza? A rast aniha ew bû çar pênc yanî em gelek kes in wek kom bû çar pênc rojan ser masê ser wek ofîsekî ser zoomê em dicivin. Em pênc kes, şeş kes dişixulin. Yek ji wan li Swêdê ye, hevalekî me, koordînatorê me Heznî Demîr. Ez li Kölnê, Pelda Bal û Kenan Demir û Robîn Özel li Batmanê ne. Her wiha Ronî Dildar jî li Batmanê kar dikin, ser masê ne. Halê hazir him dîmena çêdikin, him wê peyamê belav dikin li ser medyaya civakî. Belê. Erê. Yanî mîqdarekî ku we diyar kiriye heye, meselen ji bo vê projeyê pêwîstiya we bi çiqas pere heye? Heta niha te got me 30% kom kiriye. 70% jî maye xuya ye ne wisa? A rast me ser platforma GoFundMe 20,000 euro diyar kiribû. Heger em 20,000 euro berhev bikin heta meha Cotmehê texmîn dikin dibistanê bi her tiştên xwe amade bikin û ji bo şagirtên xwe ji bo perwerdehiyê amade bikin. Helbet bi 20,000 euroyî xilas nabe ji ber ku dibistanek gelek hûrgiliyên xwe hene. Lê kêm zêde ji bo şagirtên xwe bi awayekî konforî cîkî ava bikin ji bo ders bikaribin çê bikin, ji bo pêşandanên xwe çê bikin hewceye pêşî 20,000 euroyan berhev bikin. Vaye li vê derê jî tu dikarî bi riya Rûdawê bang li temamê temaşevanên me bikî ew ê ku bikaribin alîkariya we bikin. Kerem bike tê çi bibêjî? Erê ji bo temaşevanên Rûdawê, ji bo gelê Kurd, ji bo hezkarên şanoya Kurdî ez bangewazî dikim. Li ser medyaya civakî hûn dikarin çi Twitter, çi Facebook, çi Instagram hûn dikarin rûpela Şermola Performansê bibînin û ji ser wê wan rûpela dikarin herin platforma GoFundMe û bexşên xwe ji ser wê platforma GoFundMe bikin. Em ê gelekî kêfxweş bibin. Gelekî spas birêz Mîrza Metîn, şanoger û derhênerê şanoyê. Tu ji bajarê Kölnê mêvanê me bûyî. Zor spas. Spas xweş. Spas. Em gihîştin dawiya vê demjimêrê temaşevanê nêja her şad bin. Nûçe bi sponseriya FIB.